Li navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de gelek cihên geştyarî hene lê li gelek cihan jî xizmetguzarî tune, xizmetguzarî pêwîst e. Yek ji wan cihan Keleha Caber e, keleheke dîrokî ye, li ser çemê Furatê li Tebqayê hatiye avakirin. Gelek kes ji Rojavayê Kurdistanê û navçeyên din yên Sûrî diçine wê kelehê, serdana wir dikin. Welatiyek dibêje, wan ji ber bilindbûna pileya germeyê serdana wî cihî kirine ji ber ku li wê derê hênik e, lê xizmetguzarî tune. Cihên geştyarî çi jê re lazim in? Yek, paqijî, du, Otêl jê re lazim in. Lê kesên ku diçine wan deran otêlan nabînin. Ev xelk li nav ava Gola Deryaçeya Esed in li perava rojhilata Çemê Firat li rojavayê bajarê Reqayê. Ber bi Keleha Ce'bera dîrokî ve diçin. Ji ber germayê beşek ji xelkê bi geştyariyê diçine wê deverê û demeke xweş derbas dikin. Bi sedema bilindbûna pileyên germê, xelk têne vê derê ji bo ku di nava golê de melevaniyê bikin. Weke hûn dibînin, ev dîmenên xweş û ciwan. Lê pêwîstiya wê bi hinek xizmetguzariyan heye. Weke hotêl û xwaringehan. Xelkên ku serdana vê keleha dîrokî dikin wêneyên bîranînê ji xwe re digirin û bi dîtina dîmenên ciwan ên wê deverê dilxweş dibin. Keleha Ce'ber yek ji kelehên geştyariyê ye. Ji ber cihê wê yê xweş li ser keviya çem, ji şînkayî û avê, her wiha ji pêgeha wê ya kulturî û şaristanî. Weke me got jî girîngiya vê kelehê ji bo xelkên deverê heye. Di serdana xwe de digerin, kêf û şahiyê li nav kelehê dikin û xwarinê dixwin. Hinek kêşe hene, ev jî kêşeyên rê û niştecîbûnê ne, ji ber ku hotêl û xizmetguzarî nînin. Lewma mirov neçar dibe bê û zû vegere, yan jî rojekê bimîne û roja din vegere. Ji bilî eger dostekî mirov hebe, ji ber ku hotêl li vê derê nînin. Piştî bidawîbûna avakirina Bendava Ferat sala 1978 an êdî geştyaran serdana vê keleha dîrokî dikir. Lê bi dirêjiya 12 salên şer ên Sûriyê keleha Ce'bir rastî ziyanên mezin hat. Keleha Ce'bir dikeve ser perava çepê ya Çemê Firat bi dûriya 53 kêlometreyan li rojavayê bajarê Reqayê li bakurê rojhilatê Sûriyê. Dikeve ser girekî bi bilindahiya 50 metreyan raserî gola deryaçeya Esed.